Em Kurdê Rojava ne. Ev bû bîtirî 10 sal. UN destê xwe ser me rakir. Bi saxî me dike tirbane. Em nema qîma xwe bi vî çiştî tînin. Zibale tine, mistewsef nîne. Bira yek muwezif ji UN were kampa Dar Şekran piştî dewamê. Ku zikê xwe bêje ka çi çareserî ji xwe re dike. Zarokê me mirin, zarokê me bê xwendin dimînin, zarokê me bê medrese man. Muwezifê me 4 meh, 5 meh maaş nema didin. Bira UN em bi hêvî ne. Yan nema bikevine kampan destê xwe ser me rakin, yan em îade tewtîn bi hemû çiştey, bi medrese, bi paqijbûn, bi kehrebe, bi avê. Belkî em dibînin, alem tevayî me dibînê, me temenek da, me zarokê xwe dan, me erd û milk li pê xwe hiştin. Em ne bi hêvî ne ku em êdî vê zilmê tehmûl bikin. Em zilmê tehmûl nakin êdî nanî. Dibe UN çareseriyakê ji dil kampa Dar Şekran. Hemû hemû. Navê min Ebû Ferhad Kobanî Mihemed Arif Mistefa. Em bi kampa Dar Şekran. Kampa Dar Şekran Mihemed Arif Mistefa Ebû Ferhad Kobanî baya ez eşkere. Kampa Bastırma, Taştepa, Gewrekoz, baya millet tevda hazir e. Zibale nema radbe, av nema he. Hemû medrese nema hene. Kanî çi me ji me çi dixwazin hûn? Ku eger daxwaza we cib nebin, kî berdewam bike ya Daxwazê me bi cî nebe em berdewam dikin. Piştî vê rojê UN dibe nekeve kampan. Em misteedin hema wî li pêş deriyan UN jî bisekinin. Çi qas robe jî em karin.